Niha mêvanê me Welîd Hec Ebdilqadir amade ye. Em ê ji şer û pevçûnên komên çekdar bi xwe dest pê bikin. Birêz Welîd hevdema te baş be wekû ji xwe niha nûçeya me dihat. Di navbera dem û demekê de komên çekdar pev dikevin, şer û pevçûn bi çekên giran ku bi kar tînin têne rûdan, kuştî û birîndar, her wiha welatiyên sivîl jî dibine qurbaniya wan şer û pevçûnên komên çekdar. Ji xwe herî dawî şerê ku li serê kaniyê çêbû di navbera komên çekdar bandora xwe li komên çekdarên ku li Efrînê jî dimînin kir û li wê derê jî li navçeya Cindêrsê şer û pevçûn di navbera komên çekdar. Destpêkê çiroveya te li ser diyardeya belavkirina çekan, fewda sîlah ya ku belav bûye li her sî navçeyan, serê kaniyê bi Girê Spî bi yan jî Efrîn bi. Kerem bike. Êvar baş û rêz û weke dibêje îhtiram ji dostê hêja Emer Koçerî re jî û taban ji temaşevanê we jî we re jî. Bi rastî di babeta hêzên ku xwe kiribin di bin siya rejîmna de û di ber rêbûna wan de di bin rêbûna wan de kar bikin yek ya duwa wextê ku îja ew rejîmên ku an dewlet ku wa dest berdan bikin di cihê ku destê wa gihiştiye de ango seytara wa li ser heyî herbet weke bi erebî dibêjin wê tedarub mesalih çêbe wê her hêzekî wextê ku qiyadek ya wa yekemîn nebê an biryarên xwe meselen ji cihetekî tir û her jî ew cihê ku wa xwedî dike an ew rawestandine li wê de hinekî derî ji wan re vedike ku eger qezenca ji xwe re bikin, diziyê bikin, meselen danhevê bikin, yanî bi kurtî mirov dikarê bêje tedarub mesalih çêdibe. Netîca we tedarub mesalih tê bibînî meselen şerê çekdarî çêdibe û her yek ji van hêzên hejî xasan weke hêzên ku bi rastî ê ku îro li serê kaniyê û ew ciyê ku te behsê kirî her yek ji wan bingehin an şaxin yê wan li wan herêmên din jî heye û wextê li serê kaniyê şer bikin herbet wê hevalên wa yê Girê Spî yê her du benda ew ê jî dest şer û pevçûnê bikin. Bi rastî her weke weke hûn jî dizanin xisar wê li civatê bê ew civata sivîl ya ku di hundir wê wan bajara dan wan ciya de ew jî dibê sedemek serekî ku êgo mayîn li hember hemû zoratiyê Ew jî got ji dev ciyê xwe berdin. Yanî me li sosyal medya de xwende gelek meselen kes ji serê kaniyê û ev ciyê ku îro aloziyên çekdarî tê de heyîn ji dev ciyê xwe berdane û berê xwe dane ciyê bêhtir aramê. Fe ev sîraatê weke bi erebî dibêjin ê hêzên xwe cihî yê ku dest Tirkiye û danîn wê dê û tedaruba mesalihê warê kê dixwaze qezincê xwe zêdtir bike. Birêz yanî ji xwe niha te jî te amaje kir. Yanî diyardeya belavkirina çekan li navçeyên di bin kontrola komên çekdar de bûye sedema necêgirî, neewlehî, nearamî li navçeyên Kurdî, Serêkaniyê, Girê Spî û Efrîn em bêjin êdî istiqrar nemaye, aramî nemaye. Heta ku cêgirî û ewlehî û aramî vegere wan navçeyan. Pêwîst e çi were kirin? Yanî ji xwe ew navçe hat bin destê Tirkiye û komên çekdar de ye. Yanî çi ji Tirkiye tê xwestin, çi ji Îtîlafê tê xwestin ji ber ku di bin destê komên çekdarên bi ser opozisyonê ve ne. Heta ku em bêjin ev diyarde were rawestandin, sînorek ji van kiryar û binpêkirin komên çekdar were danîn li gorî nerîna te. Çi erkê li ser Tirkiye û li ser Îtîlafê? Tu zanî bi kurtî herbet hebûna van hêzan û weke çekê ku destê wan de ew sedema dîsanê weke te dubare kirî serekî ye ku ev fewda xelaqa gumrût karê bêjê di hindurê van ciya de heye. Bi rastî îtîlaf bi dengekî bilind û bi rexnekî herî zor jî em dibêjin teban ti bandora wa li ser van hêza tune ye yek û a di duwa ku heta bandora wa hebê jî madem kî nikarin heta wekî niho belavokekî yan ku beyanekî bangekî tiştekî derxin ez bi bi xurtî li hember ku gelek tiştê îtîlafê hene yê ku bîr û baweriya enkesê meselen di hundirê wa de pê anîn ez pê re me lê rexnekî gelekî xurt. Em li dewra wa di hundir wê van herêmê ku ez xwe dibînim bindest bîne yanî weke dibêjî dagirker bîne û ev hêzên hene bi rastî weke mafiyata karê xwe dikin û bêhtirîn jî bi rastî her yekî weke muqataat kirine ev qutayê Ebû Emşe ye ev qutayê nizanim kî ev yekî ye ji xwe nisbetî Tirkiye di baweriya me de Tirkiye suretekî gelkî xirab da li ser bikaranîna van hêzên henê di hundir wê van cihê ku dagîr kirîn yek û ya di duwê jî bi rastî rexnên ku îro enkesê jî dike ew rexin nagihê sewiya ku mirov bêje wê bikarê bandora xwe bike ev hêzên çekdar bikarin tiştna an ji van aloziyê xwe şûnde vegerin. Baş birêz yanî bi nerîna te eger em bêjin çareseriyek nehat danîn û ev diyarde berdewam kir û rewş bi vî rengî ma. Bi nerîna te çarenivîsa wan navçeyan wê çi be pêşerojê de? Tu zanî ez dixwazim bi rengekî kurtî ewil bêjim bi rastî Tirkiye di ka cureyên ku îro di wan herêmê ku dagîr kirîn de û bikaranîna van hêzê henê wekin wek ev hêzê henê yê ku xwe didin xuyakirin weke çetana bi rastî ew ê nêrînek bi xurtî da ino di tînê holê ku em îro li ser wê nêrînê bisekinin ino armanca Tirkiye û armanca van hêzê ku bi kar tîne jî rastî bêhtir ku cî an xelkê herêmê ji ciyê xwe derkevin û şûnê xwe bihêlin û li hember yanî nû em ê bibînin jî bandora van mumaresatê ku îro ev hêzên çekdar dikin çi ji Efrînê te bigirî Girê Spî heta Serê Kaniyê her ciyê ku îro desteser kirîn Tirkiye desteser kirî û van çeta pêk tîne jî bi rastî ew wê nêrî bandorekî xweş enîkas bike li ser çi gavên ku Tirkiye pêşerojê de li hember nemaza va roja em tev dibin wa forsê ku Tirkiye dike îro an Erdogan kirî ango ya îro belkî em tev jî bendî biryara wan heger derket bijî miha jî nîne enoka zêdey zêdegaviyayê bikin di hindir wê herêmê de an ne. Tirkiye ew armancek ya wê sereke heye. Bi rastî ez vê jî rexnekî xurt li Qesedê dikim û li PYDê dikim ku her roj bi roj bêhtir dîkomenta û belga têxin destê rejîma Tirkiye de û muberîrata heta di reya giştiya cîhanî de jê re peyda dike ku destdirêjiya bike di herêmê de. Tişta ku îro li Kobanê çêbî meselen ew mesîra ku dîsanê ji bo berdana Ocalan bira herin li Erzeromê bikin, li Bîngolê bikin, li Dêrsimê bikin, ne werin li Kobaniyê bikin ku bibe dîsanê hecetek destê Tirkiye de sibe Kobanê bombebaran bike an ca dê êrîşê bike. Bilê. Ez nerîna te jî bizanibim. Li ser êrîşkirina pkk li ser baregehê weşana jimareyek kenal û radyoyên çi xwecehî yên Kurdistanî bin yan jî ku di nav de ji xwe Rêbazî News ew jî hat armanckirin. Dixwazim şiroveya te li ser bizanibim. Sedemên armanckirinê. Herbet karekî gelkê şermezar e û ew çi kes bê, çi weke tu bêjî hêz bê ango heta dewlet bin jî ê ku stehdafa cihê weke bê ragihandinê an mîdyayê vekê bi rastî ew xwe dê xuyakirin yekemîn tişt e ino ew dijî weşandina rastiyê dijî dijî wê wê mewqifî ne mewqifê meselen ku bêhtir nêrîna rasteyî didê tînê holê û dibêjê yanî şerê gotinê ne kêm weke şerê çekdar şerê kesane ye jî ew însanê ku nekare tehemula denga an nêrînê bike wê çawa meselen wan wan nêrîna wê pêk bîne her tu dibînê di şerê mabeynî dewleta de weke tu goya xwe bidî Rûsya û Ukraynayê tu dibînê êgo meselen heta murasilînê qenewatê herbî kesane êgo îşareta xwe dêna û kesî mîdyaya hurmet û rêz di nav agir de ji wara tê girtin û kar yanî bi romet qedrê wa digirin. Fe çi ba çi meselen ew hêzên ku îro bêhtir berê xwe bidin Baş. weke tu bêjî wesaetê van. Birêz dixwe dema me kurt dixwazim hindek pirsyarê me hene dixwazim arasteyî te û birêz Ömer Koçerî bikim. Heta çi radeyekê em bêjin ragandina azad metirsiyê li ser PKK û baskên bi ser ve dirûst dike. Goş rûbeye te. Birêz Welîd. Belê belê. Fermo. Binarîna te ragihandina azad çi metirsiyê li ser PKK û baskên bi ser ve dirûst dike li gorî narîna te? Yani ji ber çi her dem PYD PKK bi beragehên ragihandinê armanc dike sedema vê yekê. Ew bi xwe heta ragihandina di nav bi xwe bi xwe de nêrîna muakis jê re wê nêrînê bi xwe di hundirê xwe de qewe dike. Ev yek ya di dua herbet hêzên welê tu carî nikarin rastiyê qebûl bikin an heta weşandina rastiyê nû çi rastiya ku bê holê çi cîheta ku bidê xuyakirin ew herbet dijî siyaseta we ye dijî karê wan dijî gelek tişta yanî bi kurtî mirov dikarê bêjê teqebula nêrîna dîtir nakin ev kesê henê rabîne li ser esas bingehekî îdeolojî ew bingeha we ya îdeolojî heta tu bêj tu dikarî bêjî olên xwedî kitêb jî li cem wan bêhtir muqedes e nabe yek ti carî ji xeta wan derkeve Fe herbet yanî ma me dît meselen ser mistewa gava din jî mamosta Omer jî behsê kir wextê ku behsa îtîqa an yek ji mêvanê te bî ez dibêjim Hacî Kalo wî wextê ku behsa teqebula meselen murasilîna nekirê ku raportnê biçûk meselen li ser herêma Kurdistana Sûrî bidin. Fe ev hêzên henê hatine avakirin hatine xwedîkirin li ser divê dengê watinê hebê û kes guhdarî ti tiştî nekê ji xeynî mîdya an nêrînên ku ew didine xuya.